Li Türkiye'ye ji aliyê Wezareta Kar û Barên Hundirve di çarçoveya rewşa awarte de xebatên sêsû da heftê komele hatin sekinandin. Di nav van komeleyan de 109 wan ji ber nêzîkbûna rêxistina PKK, 153 wan nêzîkbûna rêxistina FETÖ, 9 wan bi nêzîkbûna rêxistina DHKPC, 8 wan jî bi nêzîkbûna rêxistina Daişê ve tên sûcdarkirin. Berpirsên komeleyan dibêjin morkirina komeleyan rûreşiya iktidara AKP'ye. Ev pergala tek çuye. Girtina saziyan tek cuna wan nişan dide. Ji bo vê yekê em vê tek cuna wan dibînin. Ama ew hîn xeyala hêviya dikine ku dê ser bikevin. Di dinyayê de ti cerna hilweşandin saziyên demokratîk bigirin, bi taybet yê jinan bigirin rûreşiyek pir mezin e. Em îro mora ku li vê derê xistine wekî mora rûreşiya wan qebûl dikin. Nav komeleyên ku hatin girtin de yên ku navendê wan li Amedê ne çûla heft hebin. Ew jî hatin morkirin. Ji van hinekan evin Kongreyên Jinên Azad, navenda Çanda Dicle û Firat, Komeleya Alîkariya Rojava, Komeleya Hukuknasên Azad û her wekî din. Parlamenter jî dibêjin girtina komele û saziyên Kurdan zihniyetekî faşîzane ye. Yani em bêjin îro em li vê derê deriyê kêjayê ne yani nikarin muhrê li nêrîna jinan xin li pêşeroja jinan xin daxwazê wan tekoşîna wan ev ne mümkün e yani jin tenê ne li vê rêxistinê disekinin li kolan li mehelan li bajaran li malan e o herkes fikrê xwe ramana xwe tekoşîna xwe ticarî dev jê bernade ew çi nîşan dide hikûmet hatiye astekwerê ku demokrasî hemî zagona ji rojevê dibêje zêrakin. Ji aliyê din ve di nav salekê de hejmara siyasetmedarên Kurd yên ku hatine girtin jî 2557 in. Di nav van de hezserokên partiyan û parlamenterên HDP jî hene. Sevda Kaplan, NRT, Amed.